Ew biryara hatiye dan li heyva çar ya hatiye dan rênma ne, em bêjine hemwarkirin. Rênmayên jimare du sala 2021 ê, rênmayêt me yê jimare êkê di sala 2018 ne bes yê hatine hemwarkirin. Hemwarkirin yanî guhartin. Hinde birgê hatine guhartin. Ew birge jî di salihê hewlatî dane rastî hemî. Madda sê birga sêyê û çarê behsî 45,000 dike çunku ev ya berbelav bî di nava xelkekî de û şaşiyek hatiye kirin. Ev xwe dirist e ez xelkî dilniya dikim tiştekî baş e bûwa. Bes çunku şaşiyekî hatiye kirin min divêt ez bi xelkî diyar dikim ku di her heyvekê de heke heqê avê bûte milyonek bêt ew milyone dibîte 45,000. Ne hema hindî deyn defte û hindî porel defte tu dibes 45,000 dey. Ev şaşiye çi bûbû di nava sosyal medyayê û hinde dezgayê ragihandinê de. Her wisa ev e dişkengî bûyî hête hesêbkirin ji destpêka sala ne ji destpêkê êkî neh sala 2018. Yani êkî neh 2018 her heyveka para bûte pitirî 45,000 hatbî tu dibes 45,000 dey. Ev e bû ronkirin yani da xelkê me bizanît. Her wisa tarîfa avê ya hatiye guhartin cedwelê avê ew ê parey nirxê avê tê de me feqereyê tên elîf cîm dal pênc in ew her pênce nirxê avê yê hatiye kêmkirin. Yani berî nûke ya heke te heta 60 metre sêcarkî te bi karî naband ser 2000 bi te hesêb kir nûke ew jî nemaye ya biye 600 dînar. Her wisa perestgeh û met'am û hotêl û şiştingeh û ev e jî hemî ya tarîfa avê ya hatiye guhartin û hemî ya kêm bûyî ne zêde biye.